Mirovê zanyar İsmail Beşikçî li Stenbolê roja şemiyê li medya kitabevî kitêba xwe ya bi navê Dema Mijar Welat be zanist teferwat e ku bi ser navê bîranîn ji aliyê Waqfa İsmail Beşikçî vatiye çapkirin ji bo xwînerên xwe îmze kir. Pirtûka ku hemû serpêhatiyên İsmail Beşikçî beş bi beş di navê de hatine bicihkirin, di roja îmzeyê de li rastî eleqeyeke mezin hat. Xwediyê Weşanxaneya Medya Kitabevî Selahattin Bulut ragihand, mamoste biriya vê pirtûkê xwestiye bandora pandemiyê bişkîne. Dahat û çûna Kurdan bo kitêbxaneyan zêde bibe. Kitaba İsmail Beşikçî weka wê xatiratê xwe nivîsandine kitabek pir hêjayî nû derket. Beşikçî Hoca yani camêr weka wê xwestin wî ji me xwest taleb ji Beşikçî Hoca hat. Got em dixwazin got ez dixwazim ez vê kitêba xwe weka wê cara ewil li medya kitabevî çêkim. İmza xwe li medya kitabevî çêkim. Got yani 15 mehê însan narûneyên weka wê qrîzek heye. Aslında İsmail Hoca weka wê xwest vê qrîzê bişkîne. Yani bi vê kitabê weka wê çûn û hatina Kurda pêk bîne. Yani em jî tabî pir kêfxweş bûn. Me jî seraser çava ev daxwaza wî qebûl kir. Biriya roja îmzeya Pirtûkê hejmareke zêdeya xwîneran ew derfet dîtin ku di vê serdema pandemiyê de li gel İsmail Beşikçî biaxivin û wêneyan bigirin. Kurdên ku ji bo îmzeya Pirtûkên xwe di rêzê de bûn ragandin. İsmail Beşikçî ji bo Kurdan xwedî giringî û nirxekî giranbûha ye. Kurd xwedî wî şansîne ku kesayetiyeke wek İsmail Beşikçî ketiye milê vî milletî û ji bo azadiya wan tê dikoşe. Em vê pirtûka İsmail Hoca gelek şarnaz kêfxweş in. İsmail Hoca ji bo milletê Kurd kedek mezin kiriye. Em ji bo vê keda wî spasdar in. Wî bedelê mezin daye em ji bo vê bedelê wî jî spasdar in. Gijin û milletê Kurd bi pirtûkê wî hişyar bûnin. Yani em ber keda wî tu carî em ê her tim em ê rûmetê binê. Ew zilamekî dostekî milletê Kurdî herî mezin e. Em tim jê spasdar in. Ji bo meselê xwe êşandiye ev qasal kar û xebatên wî hene. Em gelekî spasdar û minnetdar e wî ne. Em ê vê hezkirina xwe bînî ziman jê re û Xuda em li wî dirêj bike înşallah. Kar û xebatên wî bidomîne û em gelekî jê memnûn in. Mamoste İsmail Beşikçî dema ku li Tirkiye Kurd û Kurdî qedexev û asîmile didoman wê demê hewl da li dijî wan polîtikayê çew hat û akademisyen wî ji wê bûnê ji bo xebatê wî ji bo lêkolînê wî ji üniversiteyê hate avêtin. Alînê da xebatê wî gelek giring e û em Kurd jî me pir sûd feyde ji xebatê wî diye ji pirtûkî wî diye ji bo hişmendîka Kurdî. Em gelek jê re spasdar in. Mirovê zanyar û dostê Kurdan İsmail Beşikçî ku ji bo doza Kurdan bi dihan salan di girtîgan de maye û bi rûbirûyê zilm û zordariyê maye li ser roja îmzeya pirtûka xwe bo Kurdistan 24 ragihand ew gelek bextewar bûye ji ber vê roja îmzeyê ku medya kitabevî ev fersend daye wî da li gel xwînerên xwe bicive û ji ber eleqeya zêde jî ew gelekî kêfxweş bûye. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul.